Zeynep canê Riya mala tebyama Kurbana çavê tebyarê Ez o tu çirok bana Vay lele vay lele vay le canê Her tim ser zimana biya Hayrana çavê tebyarê Her tim ser zimana biya Kurbana çavê tebyarê Vay lele vay lele vay le canê Vay lele vay lele ez hayranê Vay lele vay lele ez kurbanê Hayrana çavê tebyarê Vay lele vay lele vay le canê Hayrana çavê tebyarê. Xweziya ez çira bûma Vay lele vay lele vay le canê Çira mala tebyama Hayrana çavê tebyarê Çira mala tebyama Kurbana çavê tebyarê Şevli benda tebyama Vay lele vay lele vay le cane Şevli benda tebyama Kurbana çave tebyare Vay lele vay lele vay le cane Vay lele vay lele vay le cane Vay lele vay lele ez hayrane Kurbana çave tebyare Vay lele vay lele vay le yare Vay lele vay lele vay le cane Vay lele vay lele vay le cane Kurbana çave tebyare. Gülay İncaz û İhsan Salman. Veka gelek kes jî dibêjin qurbana dengê te Gülay. Spas dikim sabî. Ay wey tu saxtir. Ê me wisa dibêjin ya ji kezeva wisa dil ji dil û can ji kezeva şewitî dibêjin. Dibêjin wey qurbana dengê te dibê. Ez bawer dikim ez nevirim. Gere çavê min girtî be ez her me nav wê stranê de bigerim. Wê ew kelîme wan gere ez xwe hildim ser xwe da. Piştê wê gere ez milete re bibêjim. Zêdetir hîs dikim. Bêje pêşê ez bijim paşê. Çawa ku mamosteyê me got ya got pêşê ez bi sihet bim. Ji bo ku pêşniyarê min tavsiyeyê min wisa ew jî go bidinê ne wisa. Pêşê ez bizanibim çê çi ne piştê wê ez milete re bibêjim. Wey wey pir xweş bû gelek baş bû. Ez vêm nexweşê me îşallah wek baş hat li wan hat. Em silametê dixwazin, başiyê xweşiyê dixwazin, canxweşiyê dixwazin ji bo we hemûyan ê ku niha Ji ber ku mijara me li ser sihetê ye, em şîfayê dixwazin. Wisa ji bo we hemûyan. Baş e li vê derê me got Bîlal Temel, ergoterapîst li vê derê ye. Meseleya me li ser xwendewariya sihetê ye, tenduristiyê. Baş em ê çawa bizanibin, bixweynin, binivîsin li ser vê mijarê em radiwestin. Wisa em ji we re rave dikin wan zanyariyan. Hayde em berdewam bikin. Vêga car bi caran jî vêga em berê xwe da bînêrê me çima bi çavê wan îcazê binirxînim. Vêga Dinêrin em dibêjin bixweynin temam gelek tişt hene misal ber wan rûpele ne dixweynin dixweynin adete weka bijîşka îca çim ba wan çim ba dixtora divên ê wela dixtor min xwendiye. Yani te viya nivîsiye lê ez dibêm viya nabe. Dibê ev ya li min nayê, ev ya li vê nexweşînê, ez dibêm navê vê nexweşînê ev e. Îcar dixtor jî weka ku diqehirin aciz min bibe nebe. Dibên ya wele tu ne pispor î. Wê yanî wê têkiliyê jî ez pir meraq dikim. Wisa car bi caran tê serê te jî nizan. Belê, belê çêdibe. Yanî em çi dibêjin? Em dibên wexta ku hûn hatin hûn ji me bawer in. Tiştê bawerî jî heye yanî rastî ev tiştê yanî li ser te ew tişta xuya dibe. Wek ana min goya yanî wexta li ser laşê min ez bivêjim ez nexweş im, giran im, çavê min venebûye li ser masa xwe min nexweş hat û em li hevdû dinerin Ê bi xoce ma way tu xêra te ji ter tune yî tê çawa li min biner. Erê ha li hev dinerin ji dinyayê sar dibe. Belê. Ey yani a du da çi dibe? Yekî doktorekî bi baş bi çi bi çi hawî fehm dibe. Yani ew dilê wî xweş dibe. Vay dilê min ket cî ez ê vegerim mala xwe ev doktora ji min rast got. Çi yî? Li ser nexweşiya wî wek a bîskadinê me got li ser nexweşiya wî filan kes ev nexweşiya te sibe du sibe tu pêşiya wê nebirê ev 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 tişta derkev. Yek jê ev. Xweşik wî wî gudarî kir, xweşik wî fehmkirin da, yek jê ev. Mesela me herî girîng çi yê? Du deqe sê deqe em doktorê xwe dibînin em derdikevin. Wek te dît şekir tu têx devî wî jê derxîni bê wele min tu tehm şekir nestend. Ew mesela çêdibe. Meriv eleqeyekî zêdetir dixwaze. Gerek nav devê te ew şekira bigeribe erê wele xweş bû ev şekira tehmek pir lezzet da min, da mejiyê min. Wexta ku tu derî cem doktorekî li ser serê te hinek sorî îşareti hene. Tu dibêjî wana ciyê xwe girt, ketin qulka xwe, ciyê xwe girt, ew çaxa ez tatmîn dibim. Dilê min xweş dibe, ez vegerim mala xwe, mejiyê min jî xweş dibe. Me got çi? Ne li ser laşê te, jana te tenê, li ser ruhê te jî wexta ku meseleyê te hebe, Tu tu rehet nabe. Yanî mejî tu rehet nake. Wexta ku doktorê te li ser mejiyê te jî tiştê ku rehetî gişter got, te xweş kir, dilê te xweş kir, got kî tu qet nekeve tengasiyê, ev nexweşiya te ahwa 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 yî. Sibik e, ew ê bi vî hawî tedawî bibe, ew ê bi vî hawî şikil bide, zêde zerarê nade te, sibe du sibe heftak din em ê te hîn xweştir bivînin. Dilê wî ket cî ew çaxa tiştê gi te got nema tê qalê nema tê meselê. Te behsa mêjî kir vir de bêhnokekî wisa mamoste bînerê me ji me re mesaja peya me şandine hûn dikarin di vê navberê de xwe bigihînin me bi rêya WhatsAppê nimreya me car bi caran tê ser ekranê. Wisa gotiye ji Konyayê ji me re şandiye bira Şêxmûs divê roja we xweş be sohbeta we pir pir xweş e ez dixwazim bi dilê we be roja we wey roja we jî li gor dilê we xweş û baş bira derbas bibe. Divê van tirsa car bi caran ewsa mêze dikim hem her halde xwe de jî hîs kiriye û der û dorê de jî divê mejiyê de xisar dide yanî tevgerên wan diguhere çaxa bi nexweşînan xwe ditirsînin. Eynî mesela me behsa vê yekê jî kiriye çawa tesîr bandor li ser mejî dide ji bo ku ji vê yekê xwe biparêzin dîsa wek tavsiye te wisa hene em dîsa godar dikin. Ji Konyayê re jî bira bi hisûsî here. Gava li ser tiştekî em ê li ser örnekekê em ê bivêjin. Baş e. Îro Selaheddînê Eyûbî ne were komutanekî mezin bû. Fermandarekî. Fermandarekî mezin bû. Tarîxê de. Tarîxê de mezin bû. Mehra xwe lê xistiye. Erê. Ev roja di trênê me yî gelekî bi sur'et heyî. Bidîta li ser bergîla xwe li ser hespa xwe. Ew trêna bidîta. Trên li ber wî derbas dibe. Ew ê bitirsiya jê netirsiya. Ew ê bitirsiya. Ji bo çi? Ji bo ku di umrê xwe de, ji biçûkaniya xwe de heta ku mezin bûye trên nedîtî. Ew ê şaş bibe. Tirs çi yê? Şaş bibe. A gelo ev çi yî? Ew ê şûrê xwe belkî ji ber xwe derxîne bê gelo. Pê re şer ke. Pê re şer bike. Çimkî nav nikare lê bide dayîn. Divê ev çi ye ecêb? Ev çi yî? Li mejiyê te de wî şikla tune yî. Me goya deneyîm yanî tiştêk berê te tecrûbe kirî li mejiyê te û tiştêk te dî li hevdû girt. Wek doxtor te cîranê te ji te re got doxtorê te doxtorekî pir baş e. Te çû ew doxtora dî tiştê cîranê te ji te re got û te dît li hevdû derket. Dilê te rehet bû. Selahedîn Eyûbî ew tirêna dît şaş bû tirsiya. Îro bebekek û pirtûkekê tu bivîni biçûçik 5 salî 6 salî tirênê bivîni kêfa wî jêr bê. Ji bo çi? Berî niha dîtiye, zaniye. Li ji televizyonê dîtî, ji li li çi ew lîstikê wan di bi desta pê lîstiye, ev ev tirêne jêr gotî çûf çûf deng derxistiye em bivêjin. Binere tiştê gihayê mere jê tune be, mere nizanin bi mere jê ditirse. Ev tişta li ser weya yî. Wexta ku tu zanibe ew çi yî, mesela me yî girîng ev e. Tu zanibe ew çi yî, ew tişta ji te re ne muhîm e. Wek soriyê matematîkê ne were. Wexta ku tu nizanibe çawa tê ew soriya bibersivîne, çawa cewabê bide, tê ji wê matematîka bitirse heta umrê te hebe tu nema ew matematîka nêzîk dibe. Gerek Mînaka te tam li cî bû a gelek xwendekar wisa ne. Belê. Îja Gelek dersa te ez car bi caran mijarê wisa tevlî hev dikim. Çimkî car bi caran dixwazim dengê gula jî wisa bibihîsim ne wisa tu jî ber vê dersê wek muzîkjenî ji xwe te muzîkê pir hez kiriye ez dibêjim. Mamosteyê muzîk im bes dersa min da hani telebe ev nakin. Bizan bêjin nezamin Dersa muzîkê hez dikin ya hez dikin wisa ne lê ez bes ser xwe örnekekî bidim. Ez biçûk bûm yanî şeş beşa şeşa bawer dikim. Ez matematîk gelek ditirsiyam. Min nizanbû henî çi ye jî ez jî nizanim lê ez gelek gelek ditirsiyam. Piştî wê jî min nikaribû matematîk çêkira. Heta niha jî ez hê nizanim çêkim. A mesela min jî ev vê yekê re. Bes ez ditirsiyam. Ji bo wê min nikaribû çêkira. Carkî mêjî. Hê jî. Gelek gelek problema însana yani ew bi xwe problema di nav xwe de dihewîne her tim dibêje vê problemê wisa bi bersivîne ava bike ew bi xwe ji bo gelek însanan probleme bahs. Meelmekî baş Mesela me jî ev e. Biçûkanî wek ana doktor em dibêjin. Meelmekî biçûk derketa li ser serê te bisekiniye bigota binere ev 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 tiştayî. Çi dibe? Em di nav ew qelebalixa di nav ew tişta de em dimehin. Em wenda dibin. Yanî em bivêjin 60 50 heb di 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 sinifekê de yî wenda dibi. Tu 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 xwe wenda dik. Ji bo çi? Ji ber gil li çi dibêjin? Bi mirov mirov Rast e rast rû bi rû têkiliyê datîne. Têkiliyê te ne akirî. A ev jî were yî. Îro ser sihetê gerek têkilî bi rû rû bi. Yek û yek be, yek û yek be. Yani îro ew ê ew ê tenduristiya ser sihetê bivêje, bê agahadariyê bide, ê bivêje nexweşiya nexweşî hat. Vay dinya serma hat, hê nexweşî were. Tu li ser xwe qebûl nake. Ew nexweşiya tu dibêjî kî nayê cem min, nagêje cem min. Ema way hat, cîranê te pê ket, cîranê te yê dinê jî pê ket, hevalê te yê sinifê jî pê ket, ca te jî pê ket, bavê te jî pê ket. Xwehê te jî pêket, way gihaşt te. Demek çi yî? Gerek guhdar bidi. Guhdar bidi xwe biparêzîn. Wek salek derbas bûne û li ser Covid ev ser vi nexweşiya te. Çawa bû? Go xwe biparêzîn. Ê wexta ku tu xwe neparêzîni ew muşkîla derdikeve. Yanî ew mêvanê me yê Konyayê jî bira li ser ew tişta fehm bike. Bixwîne, xweşik bixwîne. Ne gi li ser îro înternetê wek me got gelek qelebalixî heyî. Kî çi bivêje tu jê bawer bike tê gelekî zerarê bivîne. Wek em bivêjin pişta te dêşe, cîranê te çûyî pişta xwe kişandî. Erê. Li cem cem ostayê çi ostayê ê suyarê. Erê. Ê tamîrcî ser suyarê pişta wî kişandî. Welleh ez pir baş bûme. Tamam. Bira qe ew yek cara ew filan kesa bi weya baş bû. Me qebûl kir. Durust e. Le gelo ê te ew tişta li te ê bê lê nayê. Li her kesî nayê. Ji xwe ji ber vê kêm divê ya tip jî divêje. Belê. Nexweşîn tune nexweş heye. Nexweş heye. Raste rast pêşê em li wî dinêrin. Li çîroka wî dibêjin ya çîroka te ya tenduristiyê sihetê çi ye? Ka behsa nexweşîn çi serê te de derbas bûye? Nexweşî giş nêvîn Te kîjan dermana bi kar aniye? Heh. Çîrok e. Erê erê rast e. Vîya way godar dikin. Cîranê te hebekê dixwe dibê serê min pê baş bû. Aşter ev heba tu jî bixwe. Çentî wî de yî dibêje Erê ha ev îstemala pir di nav miletê me de heyî. Dibê vay ev heba ji mir pir baş hatiyî ev heba jî tu jî bixwe gelekî ji te re baş bibe. Çi dibe? Belkî lê nê. Gelek car me werê dîtî pê zehîlen mişketî pê mad gerandî heta mirinê jî çûyî. Em her tim hûn jî wek pispor li vê derê ne, em jî ji van deran her tim hişyar dikin, em dibêjin Xwedê ji we razî be. Yanî em hêvî set rica dikin bi gotina yanî der û dora kesan heban, dermanan û her wekî din hûn dibin heb çi ye masûm e, em ê bi kar bîne ew ê çi bibe ji min? Na wisa nîne. Yanî li gor bedena we laşê we diguhere ji ber vê yekê dixtor wana dibêjin werin ba me ka serî li me bidin, em li we binêrin, mêze bikin. Bawekî profesyonel bi wî awayî em reçeteyekî binivîsin. Baş e. Ji xwe beriya niha vê yekê me behs kir ji xwe me got pêşî mêjî de çawa meriv pêşî mêjî meriv bi rê ve dibe. Mêjî de eger meriv vê meseleyê çareser neke aha diçe Kurda dertê. Ji ber vê yekê wan nimûneya mînakan örnekan me tevî daya. Ha me behsa vê yekê kir. Lê belê raste rast li mêjî jî wisa êrişekî li mêjî heye. Çawa? Bi reklama. Kremkî derdixînin, dermanekî derdixînin, wir de reklamekî, vir de reklamekî dibêjin av ya bistînin, av ya xweş ke. Yani sektorekî wisa çêbûye talûkeyek mezin e, wek gefekî ye, wek tehdîdekî derketiye. Ew ê ji viya xwe ça biparêzin? Çimkî ça bêjim mamoste, gelek însanên me mesela ê ku li malê vêga sey dikin, xanimê me û her wekî din belkî yanî dibêjin ya eleqeya me bi înternetê tune ka me çar wan gotar û meqale û înternet yanî Wextê min tune ye nikarim ser Wextê min tune û ez nizanim yanî tune hesabim nizanim. He ê çawa ye televîzyon berê ye û televîzyonê de van wê reklamê û vir de vê reklam ew ê çawa xwe biparêzin yanî ji vê yekê? Em jêr dibên Etîket yanî ew etîketa wê lazim di hundirê wê de çi nivîsandî zanibe. Wexta di hundirê wê çi nizanibe nivîsandî çi reklamê bivîne ew ê her bistîn. Îro li ser tu dikevî marketekê, dikevî ciyakî supermarketê kîjanê di bin mejiyê te de reklam hebe tu deri xwe li weya digire. Ji ber çi? Ji ber kelîmê di hundirê reklamê de Dibê ev tişta li ser paqijiya laş û ser por em bivêjin, şampuanekê em bivêjin, li ser por gelekî girîng in, pir baş e. Carek, du car, sê car wek tu bi çakût li serî wî xi. Heta gil li serî wî artix dikeve bin bîlînç altî, dikeve bin fehma wî nema kan jê derxe. Gava deri supermarketê çi dibe? Ew tişta dîrek tê ber çavî wî tê mejî destî wî dere ew tişta bikir. Baş bi xerab bi. Ew baş xerab bûna em ê pêş di fehmkirin bidin. Li pey gotina çakûçê diçe. Hema wî çakûçê wan derba çimkî her tim divêm çi hema her carê tu vedikî dertên dertên ka çi bikin Rabbina ew jîn dî welleh bê hemd yanê. Yani ez dibînim ez dibim temam ev tiştekî baş e. Yani ne baş be jî ez dibim baş e temam ez gere bistînim. Hewqa dibêjin hewqa nas nefsan naskirin. Meriv wisa diqewilîne meriv dê her hal tiştekî baş e. Me got ew li ser tenduristiya yanî xwendiniyê li ser mirovê me li ser cîhana me de li Tirkiyê de özellikle çi yê deh mirova de heft heb nexwendî. Yanî ser vê tenduristiyê de nexwendî. Nexwendina a zanîngehê. Ser xwendina tenduristiyê de. Ji deh mirova heft heb nexwendî. Tiştekî pir mezin. Mezin e ji xwe îndeksa giştiyê Tirkiyeyê dema ku meriv dinêre 40.3 e tiştekî pir kêm e. Yanî a ji bo xwendewariya a tenduristiyê sihetê wek îndeks çaxa ku meriv lê mêze dike pir pir kêm e. Wisa miqayese bikin bi welatên din re em ya jî pirs bikin. Lê belê dîsa em ê berê xwe bidin muzîkê. Nexweşî nexweşî em Xwedê giranî ket ser canê me ne wisa. Hevalê me ê rejiyê kameramanê me tev em dibêjin pişkî muzîk. Pişkî bi ser xwe bir. Hip zere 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 ley xanım ele ley xanım ele Hip zere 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 ley xanım ele ley yamın ele Maların dey hem bere ley xanım ele ley xanım ele Mala gewrey hem bere ley xanım ele ley yamın ele Top geverey mermer ele xanım ele ley xanım ele Top geverey mermer ele xanım ele ley yamın ele. zere lê xanimê lê lê xanimê lê Hîv zere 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 lê xanimê lê lê ya minê lê Navê yarê esmere lê xanimê lê lê xanimê lê Navê yarê esmere lê xanimê lê lê ya minê lê Resma min wa yê li ber e lê xanimê lê lê xanimê lê Resma min va yê wê ye lê xanimê lê lê ya minê lê. Hîv sore sore xanimê xanimê lê lê xanimê lê Hîv sore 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 lê xanimê lê lê ya minê lê Bejna rindê gilore lê xanimê lê lê xanimê lê Bejna wê gilo vere lê xanimê lê lê ya minê lê Xorta xwe daye li bere lê xanimê lê lê xanimê lê Xorta xwe daye li bere lê xanimê lê lê ya minê lê Hîv zere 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 lê xanimê lê lê xanimê lê Hîv zere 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 lê xanimê lê lê ya minê lê. Xanima şêrîn Gulay. Xanima Gulay ji me re got. Ji xanim canike. Ji bo Ji bo te bû. Ay gelek spas. Eja ez hînû ji min re bû roj baş. Her dem bire ji te re be roj baş. Wey tu canî ji te re jî wey Gulay. Em wisa nin wele mamoste mamoste çawa bi me keniya wele. Divê ve jin çiqa jî îltîfata hez dikin. Em wisa yanî motivasyona me ji viya way. Tu yek kelimê bêje. Ev roja me dibe şahû. Geş dibe. Em Îca dibêjin jin tiştê zor zehmet dixwazin. Ne wele ne wisa. Em ne komplîke ne ewqas ya. Ema bêje çawa bedew bî temam xelas. Qedî heliya çû li wê de. Wele însan bi me dikene. Em gul û çîçeka ji wan nakir. Em pela didin wan em dibê hûn ji xwe re bikirin. Wey pela didin divê pelê mêwa ji me re apraxa çêkin. Divê ez te re gul nastin. Ji te re pere te tu here xwe re bistîne diçin. Erê. Erê Henekekî çawa ye? Derênerê me jî mesele tabî çaxa zilam be jin wisa van em bi ser hevdu de çin tên ya ama tamam ev eleqedar dike. Ya rast e. Ya vêga me got ya îltifat jî yani motivasyon e ji bo siheta me tenduristiya me. Tenduristiyê. Qez nikarim bi hev ve girê bidim. Pek bînim. Bi hev wisa ez ê bêjim yani İltifata bikin biraz heta me tenduristiya me ji were. Psikolojiya me jî baş be. Erê ha, erê ha. Aser wê. Bise me basa me basa jin û mêra kir vêga di vê mijarê de tiştek hat bîra min. Ji hêla mesela ça bêjim meriv biçe serî li nexweşxaneyê bide jin zêdetir weka ku çi lê belê di mijara estetîkê de. Bi xwedê damareka meriv wisa pişkî kesk û hêşîn be meriv bazde meriv wê bisekine. Çima wisa xuyat be? Ne wisa mamoste meriv zêdetir weka ku diçin serî. Ser li ser laşê xwe di gelekî difikir yanî dibê ez nexweşik im, ez ne baş im ehwayî. Wexta ku ji dervî îltîfatê ha dibê tamam ev tiştê min neke masî. Demek li bin fikra min diwere. Aha wisa zêdetir baş hîs xwe hîs dike. Lê belê wek mesela raste rast çûyîna wek xestê serî lêdan ji ber vê yekê min got mesela Piçkî wisa canê de laşê de tiştekî wisa bide xuyakirin pizrikekî yan bêjin me goya damarkî kesk bibe dixwazin hema mudaxale lê bê kirin wek tedavî wek çi operasyonkî be yanî çi pêwîst be ji bo vê yekê zêdetir weka ku li gor mêra diçin mêr weka ku piçkî tirsin nizanim hêra nurla ji ka tu xwedê wî ya ji hevalê me re jiyê çima zilam ew qas ji derziya ditirsin çaxa piçkî nexweş dikeve meriv diqe dinya bi serê we da tê xwarê. Heqet jî wisa nîne mamoste tu xwe deşka bêje viya piştrast bikî palpiştiyan bike. Rast e, rast e, waya dirust e. Divê hûn nazlî ne Nurullah. Em nazdar in lê belê em xwe mixatin em dîsa diçin xesta. Hûn bê me nikar han xesta jî. Erê em derziya natirsin. Derziya tecrübelî. Wala derzî hindî mijara estetîkê de hindî jin hîç derziya natirsin. Serda dibên çi xweşik in. Piçekê dijî derzî bide. Pişkîneka jî doza wî zêdetir bike. Neyse mamoste nêrîna te ya ji bo vê yekê çi ye? Zêdetir ji bo ku em zilama bin xestê nexweşxaneyê. Yanî. Her ro oyînekê lê çê bikin wî bixin xwarê lê lazim. Wisa lazim e tu dibêjî. Wey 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 day. Tabî ev jî henek dereke hanê em dibêjin yanî biçin biçin her tim ji vê derê em dibêjin yanî vê bangê dikin. Herin biçin. Beriya ku em biçin ji bo ku hûn zêdetir bizanibin mijarê jî em dibêjin bixwînin binivîsin. Yanî zêdetir xwendina em dibêjin ji bo vê yekê. Ha etîketa em ê behsa etîketa jî bikin behsa vê yekê jî bikin lê belê bi reklamê me dawî kiribû beriya stranê. Reklamên mesela ê kamu spotiyên ên Wezareta Tenduristiyê jî pir xweş nîn. Rast e. En wan reklamên ji bo gel re. Ji wana jî dielimin. Ser tenduristiyê gelekî Pisporên xweş hene yanî ew tişta bi te fehmkirin dide. Çawa dike? Wek ana me got li ser xwarin û vexwarinê û li ser laşê te ne muhîm e, guh nade. Wexta ew reklama ji derdikeve dibe li ser bive ne hewcî ke ez temaşe bikim. Min berê lê nerî. Ema ew reklama dinê heta bi çakût serê te ket xist mejiyê te veya ew jî bik wek çakût. Ew jî têx bin serê xwe ji bo ku fehma te hîn zêdetir bibe. Rast e, rast e. Yanî ji ber vê yekê min got mesela ên neyînî ê xirab jî hene. Reklamên ku bawekî ça bêjim ne rast e ne dirust e. Bawekî din meriv tev digere. Lê belê bi saya mesela van reklamên bi gel re xelq re tê parvekirin wezaret bakanlık dema ku em dibêjin a tenduristiya sihetê bi wan kamu spotiya jî ê dawî pir Kêfa min ji wan re hatiye. Yani pir xweş çêkirine, pir profesyonel çêkirine. Ana li ser te dî cixarê wexta gi qanûna cixarê gi li te dî ciyê gi girtî yê tê vexwarin yasax kirin. Te dî nema cixare bira nêvexwarin. Her kes li ser fikra xwe de got ev tişta nagire ew ê milet car dive xwe ew ê ahwa bive awa bive. Wê çaxê gi derket û heta anha belkî em bivêjin 30% zêdetir dev cixarê berda. Ji bo çi? Ji ber alana wî yanî ew berfireha wî teng bû, tengasî ketê. Nema kane. Wek îro anan bivêjin yekî memûr e dişuxule. Nikane her cixarê vexwe. Binere heta gi mesaiya wî xelas nebe nikane ji ciyê xwe rabe her cixarê vexwe. Ev tiştekî baş e. Ji bo çi? Ev em jêr dibêjin stresle başa çıkma. Yani ew mejiyê wî ew stresa derket meydanê dihêli pêr mücadele bike. Na yani gava wexta gifire bi karî wî rehet bi ela ez derkevim cixarak vexwim. Yek, du, du, sisê, deh, 20. Biner rojê de heta êvarî de ew ê pakêtekê xelas bike. A dinê bi xêra ev kamu spot û bi xêra ev yasa û qanûna ciyê gi nayê vexwarin çêbû. Em bivêjin wek tu tu sira otbozê de yî, sira metroyê de yî, sira tramvayê de yî. Tu nikan ji dûraxê derkeve her ji derve vexwe. Ne were. Wa yê were ê derbas bibe tê li paşiyê bimîne. Dibe de hela bira ana bimîne. Wexta ku hela bira bimîne paşî çer dibe dihere heta êvarî nema vedixwe. Ma zaten cixare jî bi vî hawî dest pê nake. Tu dibe made yek ki tiştek pê nayê. Hevalê te yekê dide te, tu dest pê dike, bi vî awî dest pê dike. Tu kani bi vî hawî jî dest dev jê berdan kirin bide. Rast e. Ertelemîş bikî yanî şûn dibavêje, bavêje, bavêje heta gi ji ser hişê te her. Gava ser hişê te çû tu tu rehet dibî. Rast e û vî awayî dibe kurm bi meriv re. Belê. Ji xwe te got min biga balam kişand xilasiya stresê dîsa bi stresê çêdibe. Rast e. Dibe pişkî bi re tekeve stresê de mücadele bike dev jê berde. Vî awayî yanî sînorkî lê bê dayîn hîn ê baştir bibe mücadeleya têkoşîna bi vê yekê re wisa me behs kir. Baş e ji ber vê yekê reklamên baş meriv goyox baş bide vê yekê ji bo qenciya me ji bo tabî ji bo vê yekê dixebitin. Îca mesela dîsa ji ber ku wezaretê me behs kir em viya jî car bi caran tiştên bîra min ez ji bîr nekim. Mesela e nabizê jî bira ji bîr nekin ne wisa mamoste. Çimkî mesela wek dîjîtal di wan rûpelên portalên dîjîtal ê Wezareta Tenduristiyê de bi hêla wê planekî tê çêdikî. Yanî te heta niha tu çi kîjan doktorî, te kîjan nexweşîn serê te derbas bê. Ha röntgenê te çi, te de îlacê te çi ye her wekî din. Alerjiyê te li ser çi heye? Wana gişî dinivîsîn li wê derê. A ev ya jî ji bo xwendewariya ji bo vê meselê. Pir ne muhîm e mamoste yanî? Gelekî muhîm e, gelekî muhîm e. Ji ber çi muhîm e? Berê ew nexweşa doktorê me bi çi bi nivîsê xwe taqîb dikir. Anha ew tu derê kîjan cem doktora em jêr dibê anamnez. Ew doktora çi ji vîr nexweşa gotî? Gelo çi gotî? Wek ana me got em çûn cem doktor Min xwe bi doktor fehmkirin da. Ama çi? Doktor gerek bi zimanê xwe binivîsîn li wê derê. Doxt erê min got serê min dêşe. Carekê me mêvanekî xwe bir cem pîrek me bû yanî umrê wê mezin bû. Me bir cem doxtor nörolojî bû. Me go go pîrê kî der te dêşe? Go wela hema aj vê dirê dest pê dike heta nigê min. Doxtor jêr go kî yanî di tanima tibê de nexweşiyek were ya jî êşek were tune tune yanî ew me jî xerabûyî dibik. Îja çi dibe? Doxtorê çi binivîsîne ê bivê jî kî nörolojîk problema wî heye were gotî. Ew doxtora bi zimanê xwe, bi devê xwe, bi nivîsinandina xwe ew dera dinivîsîne. Tu tu çû paşî cem doxtorekî dinê, doxtorê dinê vedike lê dinere, giş li wira qayîtlî ye. Ne were, giş nivîsandî. Tu lê dinere, dibê ava di filan tarîxê de çûyî vî doxtorî, filan tarîxê çûyî vî doxtorî, vî doxtorî jêr were gotî. Bi zimanê doxtor, doxtor fehm dike. Belkî wek ana me got ew tenduristiya xwendiniyê tune ye, ew doxtora nayê fehmkirin, em ê bivêjin kî pîkospêr heye, em ê bivêjin kî di hundirê madî wî de ulseratîf kolît heye. Gelek însanê me nizanin bivêje ulseratîf kolît ya jî sîbo. Ew bêjin ew çi ye? Kron. Ew ê bivêje ulseratîf kron mesela. Nizanin bivêje. Çi dibêje? Ev tişta bi wan rehetiyek dayî. Ser nabîzê nexweşiya wî dinivîsîne. Tu xelit jî bivêje ew doxtorayê li ser sîstemê ji te fehm bike. Ji wî xweştir baştir. Baştir tu ney. Em dîsa ji vê derê bêjin ê ku belkî nizanbin normal e yanî li ser telefonê bi rehetî bi hêsanî wek e-nabz dema ku hûn lê bigerin hûn dikarin bi vî awayî jî bar bikin telefona xwe û bi vê riyê jî bi rêya e-nabzê jî hûn dikarin bi rehetî wisa nexweşînê xwe û xwe hem nas bikin hem jî wek nasnameya nexweşînê jî heye yanî vî awayî hin ji xwe agahiyan tu lê zêde dikî dinivîsî û paşê qeyd dikî û vî awayî lê dimêze. Kêmasiya me çi ye? Îro wek ana ew aplîkasyona ew a nabizê, e nabizê çi ye? Kî yê rê te bide? Tê ji kî der bielime? Car di ser zanîngeha ser tenduristiyê ew tişta parve kirî gotî bine li vîdeoyê wî heye tu têkevê e nabiz ez ê çawa îstîmal bikim ez ê çawa bi kar bibîn. Gişt nivîsandî li kî der çi dibike derdikeve ev jî ev perçeyê ser tendusturiyê xwendiniyê berê me goya li ser dosyayê xwe dinivîsand. Li ew li ew li gel wî doxtora ma. Ka dosya te? Dosya tu ney. Ê çer bike gerek car di her MR kişandibû. MR sonuca wî tu ney. Ne were ser em bibêjin mejiyê xwe filîmî wî kişandî. Ew rapora MRê tu nebe tu çû doxtorekî li bajarekî din ê. Ew sonuca tê çawa bistîne? Berê em bifikirin yanî bi qedîm em bifikirin. Zehmet e zor e. Ji ber vê dest pê kide em goya wan dosyeyên mezin mezin çi röntgen be çi MR be em dibêjin gel min çin wê derê bifikar em nizanî yanî îşê meriv karê meriv jî barê me jî zêdetir dibe û perê me jî zêdetir serê diçe û meriv zêdetir aciz dibe. Ji xwe meriv nexweş e. Meriv bêhal e, bêtaqet e. Ji xwe meriv ji hev da ketiye newsa îca ser ta jî bi van mijûliyeta. Ji bo ku siviktir ve em behsa vê yekê dikin. Baş e mamoste. Hevokeka te hebe tu zêde bikî em ê berdewam bikin Ew tiştê em dibêjin li ser milet gişî, li ser meriva gişî yanî gerek li ser wan gişî qebûl bike. Zarok mezin bû em telefonê wexta tu didi desta bi fehmek xweşik bid desta kî ew em jêr dibên amaçlî yanî bira gi çîkek wî Yani bi kêra misyonek wî hebe. Vay ez ev telefona ji bo vî tişta îstîmal dikim. Ez bi kar tînim. Ji bo ez pê fehma wê bilind bibim. Ev tiştana rê wan bide. Di mesela etîketê jî du program heye. Em ê di mesela etîketê jî di van programana em ê qal bika van aplîkasyona ji bo heyata me re gelekî ji me re Rehet dibe, sivik rehet dibe, sivik dike. Baş e. Ji xwe mijara etîketê jî em ê behsa vê yekê jî bikin. Ew jî yanî çaxa em lê mêze dikin çimkî em jî pir fehm nakin ya çi çi serê dinivîse em jî bi reqaman ligê. He reqam dîsa matematîk gula dertê ser wana Dîsa ser min didê ket. Erê ha. Baş e gula. Ê me muzîka me ji xwe ew jî ya rast vêga nota jî tev bi matematîkê re ne têkildar e. Awayekî dinya cîhan bi te daye hezkirin. Ji matematîkê reviyayî. Ji matematîkê reviyayî bûyî mamosteyê muzîkê. Mamosteyê muzîkê erê lê ew jî wek di nav xwe de wek matematîkek dihewîne ya. Te daye hezkirin bi muzîkê daye hezkirin. De baş e em bi stranekî berdewam bikin. El xajî Gulê min el xajî El xajî el xajî Gulê min el xajî Were rêma tu zalima Piyê to ra ez razî yo Wey li min ê derdo derdo Derdê to zerrê ma werdo Were rêma tu zalima Piyê to ra ez razî yo Wey li min ê derdo derdo Derdê to zerrê ma werdo. Derd persena derdê yarî Tu sekena persê sarî Derd persena derdê yarî Tu sekena persê sarî Were rê ma bo bikişîme To ta dîna ma ra kerda tarî Wey li min ê derdo derdo Derdê to zerrê ma werdo. Were rê ma bo bikişîme To ta dîna ma ra kerda tarî Wey li min ê derdo derdo Derdê to zerrê ma werdo. Salman gelek spas her du destê me ji bo te gihîştin hev û her wiha ji bo Gulay ku car bi caran bi dengê xwe distire li vê derê û bi tevî van dîmenan xweş ê sirûştê tebîatê xweş xwezayê wey Henîfe Ataman hevalê me destê we sax be çiqas dîmenên xweş we bijartiye wele li gel muzîkê hîn xweştir bû ne wisa li vê der erê li stûdyoyê hîn bi hev hat wisa li hev dû hat xweştir bû baştir bû lê Henîfe ez tiştek bêjim hevala me edîtora me vêga mêvan wek ê ku li vê derê ne ji xwe wisa feyz digirin jê lê belê ê ku me sey dikin dixwazin Ê tiştê ku wan jî kişandiye nîşan bidin. Vêge bînerkê me ji me re şandiye ji Mêrdînê, ji Kerboranê, ji Dargeçîtê ji me re şandiye. Dibêje wala ez dîzika çêdikim, tişta çêdikim, xweş çêdikim, çika walan jî parve bikin. Ha wa derhênerê me dibêje divê canan em hin bawekî teknîk tişta dikin, hel dikin, em ê çareser bikin, em ê wan wêneyan, fotografan bişînin. Çimkî ez dibêjim bînerê me dilê wan ji me maye. Ewilî wisa ser hev ser hev tişta dişandin, îca dîtin em parve nakin. Ew jî dilê wan ji me maye. Walla ez heq didim we. Yani kingê hevalê me çareser kirin em ê bidin bi dilekî xweş çimkî em wek ekîp em pir dixwazin parve bikin em jî. Kingê çareser bû em ê wan dîmenên ku we bi xwe kişandiye wan kulîlkên we ji mala we ji malbata we em ê tevî bişînin û bi vê yekê jî em dîsa bêjin roja we bira her û her xweş bibe. Min berê xwe da wan newsa hizûra wan im berpêş im newsa hîn wisa min silavê jî da wan. Baş e vêga me got dîmen me got xweza sirûşt mamoste çi hat bîra min ji nişke ve vêga dixwazim pere xerç bikim. Yani em çiqa xerç bikin weka ku em ê baştir bibin. Em dibêjin em herin na na wala dilê min rehet nebû. Ez çûm nexweşxaneya dewletê Ya ez herim a taybet jî a özel divêjin ya. Ez herim berê xwe bidim wê derê jî. Ez çiqa pere xerc bikim ez ê xwe baş bim. Lê belê min behsa sirûştê wan a kir ya. Ya paca xwe vekin, pişkek kulîlkekî bêhn bikin. Yani ev Oksîjenê her me jî. Evana jî yani çawa tesîr lê dide kam bûya wa jî binirxînin piçkî. Ew ser wek me got çawa tenduristî me got ruh, bedena wî, aqlî wî, fikrê wî. û li ser gişî gerek li tev hevdû bi baş bi giş. Ew jî ew tiştane wek ana letaîfek xweş, gotinek xweş ew jî li ser mejî firehiyê dide. Ew çi dike wexta firehî tiştek yekî tu didi nas, tu jê hez dike tu dibîni. Wek em bibêjin mamoste tilabî wî wan dibîne gelekî jê hez dike gava çavê wî dikeve serotonîn mejî serotonîn salgilamîş dike pir kêfa wî tê gelekî. Yanî ser hormonê me gelekî etkîlî. Ji ber vê yekê çima min got tabî bêyî nexweşînên wisa ên mezin navêjim ê kronîk nexweşînên ên mezin xirab yan ê ku pir pêş ketiye ez behsa wan nakim ên biçûk biçûk em. Mezin û kronîk jî bi fikira xelet tê meydanê. Me got çi? Pêşî de mejî me got çi? Fikira wî ket bin mejî wî travmatîze bû anksiyete anksiyete depresyon de piştî depresyonê îja Rêviyê wî her, cigera wî her, mejiyê her. Bû kronîk, bû kronîk. Rast e. Bû giran, bû giran. Ha ha. E, na mamoste piştî ku hindî bû, bibe nebe çê bû, ew nexweşîn bi me re peyda bû, hindî pêş çû. Yanî hat merhaleyeka dawî. Belê. Hindî meriv bibe nebe meriv çe xestane, meriv pey nexweş yanî doktoran diçe tê û her wekî din. Lê beriya wî ye dibêjim mesela ê nexweşînê piçûk be. Em yanî em dikarin bi xwe jî piçkî ne wisa dilê xwe piçkî wisa pak rehet bikin wisa zêdetir em meriv dikare. Bi tiştê pir biçûçik dikane ew jêr dibêje kalîte heyata xwe bilind bike. Yanî îro mirov çima dişoxile? Ji bo ku xwarinekê bîne mala xwe. Ji bo ku xwarinekê bixwe tê zikê xwe. Rast e? Gava tu herî xwarinek ne baş bistîne, em ê xwarina ne baş pêş di em ê behs bikin. Wexta ku xwarinek ne baş tu bistîne, te xwarinek ne baş xwar. Paşî jî wek ana te got mala te daîm pacê te girtî ye, tu venake. Ne hewadar e, hewa negirtî ye. Madê te girtî ye. Oksîjenek xweşik e. Daîm madê te girtî ye. Wek mastê tirş difiroşe. Erê. Dilê min çû mastê kîs. Mamoste bi ser şeveqe taştê me hê xurînî nekiriye. Erê Gülayê te te çara rewşê dayê wele me me çakî vexwar. Ne wisa? Min nana min. Derdê me diyafram em dibêjin em pir ser da neçin. Ji ber diyafram me ne ne girtî be min piçekî taştî kir. Ê baş e. Min mast nexweş min biza benim mastê xwar. Hay noşî can. Na madê wî jî dibe te te alîkarî bi diyaframê diyaframê kir te te tiştek neda min. Madê wî jî were. Madê loma li kir. Em ê madê te xweş bikin. Piştî weşana me qediya bê ser û bê çav em ê taştiya xwe bixwin. Hevalê me hazir dikin ji xwe. Wî Henîfe mala wê ava her tim wisa hazirî. Em çaxa diqede naqede em çin sifra me hazir e. De baş e. Vêka xwarin ve xwarinê te jî ji xwe etîket çaxkom em behs kirin em ê berê xwe ca hêdî hêdî bidin wê derê. Belê. Newsa mamoste. Me mejî de her tişt hel kir. Me got pêşe û muhîm e. Serê xwe de mezin nekin. İşte em ama lê jî miqate bin û bikolin. Tişta jî mêze bikin. Ha cînara qethiyen. Qethiyen ji cînara û dermana naxwazin. Pêşî win heta ji destê we tê win bawekî baş lê mêze dikin ji ka çi heye çi tune ye. Ji zarokê xwe ji gedê xwe alîkariyê bixwazin. Her kes hindî dixweyne zane. Ji wan re bêjin ka min bikolin bi hev dû re tê çi manê. Lê belê serê xwe jî bira pir zêde tevlî hev nekin, xwe netirsînin, diltirsiyê zêdetir li xwe zêde nekin. Çiqas wextê her serî wî zêde tê li hev dû dikeve. Evet, bira wisa jî nekin. Zêde nekeve. Ha, piçkî lê binêrin, bizanibin û paşê biçin dixtor, bijîşk. Me heta vê derê her tiştî fehm kir. Ê dixtor tenê ez viya jî meraq dikim ji bo ku baş em xwe îfade bikin. Qaskî berê me behs kir lê belê me wisa wir da hişt. Ji bo ku mesela em herin derdê xwe baş bizanibin. Ew kêmasiyek pir mezin me re heye. Ê dixtor li gor vê yekê teşhîs dixwaze lê deyne. Lê belê bi wan kêmasiyan belkî bawekê tiştekî nekaye bide te. Yanî belkî nexweşinkî nekaye, dermankî neka bide te. Min çawa xwe baş îfade bikin? Berî tu here binivîsîne. Binivîsîne. Em bivêjin ev roja nişka di jan di nav zikê te çêbû. Li gişî çêbû. Te fehm nekir çi yî. Te guh nedayê, te ser derbas kir, te got dewayê derbas bû çû. Ve yek jê, bira li vê derê be ew tişta. A berî wê, ji bo ku siheta te ku tu xwe muhefaza bike, lazim berî di me got tehlîl û röntgen û ew tiştana, mirovê me heta ku nexweş nekeve li xwe napirse. Piştî nexweş dikeve radibe ser nigal xwe dipirse. Çonga wî çû. Pişta wî çû, xerab dikeve. Wek ana yanî di bolga me de çi dibe? Pîrekê me gelekî kar dikin ne were. Karekî giran dikin. Kar giş li ser stûyê wan e. Heta pişt û çong û sutî û pî nere, nare de cem doktor. Ema. Gerek serî de biçin. E, serî de biçin. Tê xwe biparêzîne. Karê malê ne spor e. Em ev ev piya di qasê te, edalê te kin kêm kêm dibe, kin dibe. Xweşik naşixule. Gerek tu wan dirêj bike. Çika mamoste viya her tim bibêje. Tekrar û dubare pêwîst e. Lewra tu qanî nabin, îkna nabin. Ya em dibêjin karê malê ne spor e, ne werzîş e. Ne spor e. Yanî we. Betlandî ye. Yani sibê heta em nabêjin. Ser piya me. Erê ha. Ser piya me ne spor e. Bedena xwe giraniya xwe tevî datîne ser û ser çokê xwe lingê xwe loma her tim bi vî gazin. Durust e belê. Belê belê belê. Em naxwazin ji wî kara jî bikeve. Ev tişta jî xelet e. Tu tu umrê te mezin bûyî bihêle ez ji şûna te kar bikim. Naa. Wexta ku tu li şûna wî kar dike çi dibe? Ew wek ana te goya letaîfek tu dide. Wexta ku tu kar pê kirin dide ew xweşiya pê tê. Dibê çi? Dibê way qîmet dide min. Way karê xwe bi min dike. Vay min nas dike. Min min tiştekî nehesibîne nabêje. Way min bi tiştekî dihesibîne jê bipirse. Bira tiştê gi fikra wî xelet bi jî jê bipirse. Car di a durist çi bi weya bike. Ama jê bipirse. Ji bo çi? Wek îro tiştekî pir basît heyî. Dayika min îro tu çi xwarinê dilê te dibije ez çêkim. Te di fikra xwe de gotiye ez ê çêkim. Tiştê wî jî got, wexta got li hevdû derket, tê bivê ji vay ev tişta min zaten çêkiriye. Wexta li hevdû derneket, bê öneriyê bide, bê ev ev tişta jî ez kanim ji te re çêkim, tu çi dibêji? Ev tişta tune ye ama ez kanim ev tişta jî çêkim. Binêre. Ew ji heyatê de te wî nexist. Daîm di wê heyate de yî. Toplantiyek di vê dirê heyî, wî nehêle li paşiyê, bira di wê toplantiya de bi daîm. Ji bo ku jiyana wî canlî bimînî yanî ser niga bimînî. Ev e jî yek jê yî. A du da çi yî? Tehlîl. Tu nexweş bi ne nexweş bi her li tehlîlê xwe bide. Ji ber ev wexta di xwarina me giş bûyî hazir û pakêtlî û tedî nebaş em daîm di demirê me, hesinê me û vîtamîn û mîneralê me giş kêm e. Tiştekî me serrast durist tune yî. Daîm kêm be. Ew ê kêm derkeve. Ji ber wî hawî hîng nexweşî derneketî bira her tehlîlê xwe bide, bira li destê te de ew sîstema nabizê de li wira hebe. Paşî tu nexweş ket ji bo ku way doktor bivêje berê ev tiştî wî li hequsanî bû hestnî wî anha daketî hequsana. Referansa a hundirê musteşfê gi a gi di di referansa a gi di orta muqabilî hesin di kîjan referansê de yî serê mirovekî di her kesî tê fehmkirin. Ne li ser sîstema xestexanê. Ser nexweşxanê di sîstema wê dibêji ji 50 heta du sudî. Referansek pir mezin e. Ji ter belkî 80 durust e, ji mir belkî 50 durust e. Ew li ser laşî wî li ser wî mirova tenê ew tişta durust dibe. Ji ber wî hawî bira tehlîlê xwe berî hîn nexweş neketî li xwe bipirsin. Veya çi? Veya xwe muhefezekirin e. Berî nexweş nekeve xwe muhefezekirin e. Spora xwe kêmasiyê nexê. Miletê me pir tembel e, aciz e, sporê nake. Rojê di lîteraturê dibê rojê 5000 gav bavêj. Bi sur'et bavêj. Bira laşê te xû bide. Bira laşê te germ bide. Bira laşê te ew xuya gişî derxij ji derve. Ew xuya çi? Gemar e. Qirêjan nav bedena te ye. Ema te xwarin xwar û tu ga gav û saet rûnişt. Ev nexweşiya ew ê hêdî hêdî bi te dest pê bîne. Dibê ma tiştekî min tune bû, nişka dest pê kir. Te tiştek nekirî heta gi dest pê nekir. Ne were. Yanî tu li cihê xwe rûniştî. Helbet wexta gi tu li vira rûnê tu derbasî vira nebe, ev dera ji te biv nexweşî. Ez gav û saet li vira rûnê, ew ê pişta min jî xwe bide, ew ê gemar têkeve, mantarê têkeve, gemar ew ê biv cirûf. Cihê ez rûniştime. Hilmê têkeve, ne were xerab bive. Eger ji vira ez rabim, derbasî viyalî bivim. Yani Xwe car bi car alarm nade vücuda meriv. Ji nişkeve tiştek peyda nabe. Tenê wek em dibêjin ya pençeşêr, qenser. Alarm, alarm te got alarm. Alarm. Alarmê me wele ser de çi weşî bû. Me çi ayarek çêkiribû. Te li gor wî ayar kiribû bira. Wele bira ciwan wê. Saeta îlacê me. Te vê saetê te hişyar bûna ya. Ha îlace derman. Wî tu jî nexweşî ê ka ji bo. Çima ne jî. Wa ji bo te me ji xwe vê mijarê bijar va doktorê me. Tansiyon hiper yan a? Am. Wa. A sakîn. A sakîn e seka. Alarma wî alarma wî me bi xwe va anî xwe di dîsa ê ku ne şiyar şiyar nebûne vê alarmê şiyar bû. Min got belkî eceba vê saetê şiyar dibe. Yanî wê çaxê bûye na ji bo derman. Ha binê bin ji bo dermana alarma jî eyar dikin. Mamoste vê yekê çawa me Qutî jî qutiyê wan jî heye. Ji bîra dikin ya. Yanî duşem, sêşem, çarşem li ser qutiya dinivîsîn. Ji bo ku ji bîra neke kîjan e kîja rojê bixwe, saet jî dinivîsîn li ser ew qutîkê wan hene. Ji bo ku kîjan wextê kîjanê bixwe. Çunkî nav yanî nav li ser nexweş. Ew ê ji bîra jî bike û nayê bîra wî jî. Birayê Hîsam bira dermanê xwe bi kar bîne, biçin destûrê bidin yahu. Derman muhîm e, tenduristî sihet. Em her tim dibêjin pêşî yanî siheta me muhîm e. Li vê derê jî em vêga girîngiyê didin vê yekê. Yanî bi dilekî rehet birayê min tu dikarî vêga dermanê xwe vexwî. Te ji min fehm kir nizanim. Wey tu canî. Birayê me jî ji Dîcleyê ye. Ji Diyarbekirê ye, ji Amedê ye. Wey dîsa ser çavan re hatiye. Pişkî ku tune bû lomanî got bi ser min da nê cana. Ji hêla ziman ve pişkî kêmasê hebûna te bes e. Ey, ey wala. E baş e dermanê xwe tu vê navberê de bi kar bîne. Çavê me ne ser te ye, rehet be. Erê ha em te narînin. Cara wisa dikin ya. Çavê me ne te ye. Wey baş e gila gila. Gila hûn çend sal e bi ev dûra dixebitin? Tu. Ez zanîngeh dema min li Amedê xwend zanîngehê. Beşa sala 2012 ez bawer dikim. 2012 me 5 sala hevdu xebitîne. 5 sala hevdu. 5 sala bi hevdu re. Yani aheng çiqa xweş e ne sa? Yani wê ahengê meriv bi hevdu re. 11 sala em hev nas dikin lê me 5 sal e. 5 sal em bi hevdu re dixebitin. Ji bo muzîkê pir muhîm e ne wisa ew aheng, ew bi hev re bûn pir muhîm e. Yani yek deng divê derkeve hem enstrûman hem deng. Tu dizanî ew ê kîjanî te re lê de ew dizane ez ê kîjanî de bêjim. Dilê te rehet e, dilê wî rehet e û her wiha. Daha baş dibe. Aha. Ji xwe Gulay tu ji 12 saliya xwe vir ve ne wisa tu zû daye tu nav muzîkê daye. Ez li Belê. Ne ne te hê 12 salî bû te digot ez ji 12 salê xwe da. Min pêşkeşiya muzîk kir û 18 sal e ez nav da me. Çimkî demekî dîsa em bi hev dû re tê bîra min ji wê çaxê de. Zû daye yanî te weke di qada muzîkê de yî. Wek stranan distrî ê çi gelerî be çi ne wisa ê ku vê paşê hatine nivîsandin. Bawekî xweş bi dengê xwe xweş te ew dike. Gulay Gulay dayika te Azerî bû ne wisa? Hûn ji Îranê dayika te. Îranê bû. Azerî bû. Ê dengê wan jî çend xweş e ya. Dengê xwatiyê Ji wir da jî hatiye ne serkê. He? Çawa? Dengê xwatiyê min hemî baş in. Baş in. Yanî xwişkê dayikê min. Dengê wan pir baş e. Vay ey yanî meriv îca ber dikeve ne wisa ê ku dengê xwe didin bihîstin bavê Dengê bavê min jî gelek baş e dengbêjî dibêje. Bavê min. Ka li gel bavê xwe çima carna wisa wek pir wisa xweş çêdibe li ser çapemîna civakî parve dikin ya li gel xwişk û bira bav û zar. Zarokê xwe re dibêje pike ez re nabêje. Wa. Dibêje bira tenê malbat aile min godar bike. Malbata me bizamet bes. Meriv carna ji ber vê yekê min got meriv ber dikeve hin dengên wisa xweş meriv qe nabihîse wisa diçin her diçin ya. Yanî baş e ku ê mîna we meriv dibihîse sa dike bi vî awayî. Ê baş e madem me behsa denga kir ne wisa bi xêra alarmê em derbasî muzîkê bûn. Ez strane stranekê Tirkî ez stranekî Tirkî bêjim. Baş e. Bes ez vê stranê dixwazim diyarî hevaleke me heye. Hevalê me mamoste Fatma Îdin. Ez vê stranê jî diyarî wê dikim û bes diyarî we ji be. Aha, wayê piştevaniya mamosteyan xweş e baş. Şan ji mer me Bê naber de me çikî piçkî ji me re go. Ji we reştî. Go piçkî ere ha. Ne baş e. Serbest. geldi Elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi Elime geldi. Ölem ben, ölem ben Kurban olam ağzındaki dile ben gelin dile. Ölem ben, ölem ben Kurban olam ağzındaki dile ben gelin dile ben. Yüce dağlar var mı size zararım zararım Yar yitirdim uğrun uğrun ararım Gelin ararım Yar yitirdim uğrun uğrun ararım Gelin ararım Ben o yarı her gelenden sorarım sorarım Güvendim dağlar elime geldi Elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi Elime geldi. Ölem ben, ölem ben Kurban olam ağzındaki dile ben Gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben Kurban olam ağzındaki dile ben Gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben Kurban olam ağzındaki dile ben Gelin dile ben. Stranek û şînê girê dide li serê li ser law digerîne. Wisa zanim çîrokek çawa bû Gülay? Eva Balkan şerê Balkana da ez bawer dikim Hamît ewa şehîd dikeve. Dayika wê û xwişka wê jî serda vê stranê yanî şîn digere. Berê digerîn. Berê. Ev stran jî ser wê de derdixin. Straneke pir wisa tesîrker e yanî hîkarîker wisa. Gele hez dikim. Aynen aynen vê derece wisa ketin wê atmosferê. Baş e baş e. Dê mijara xwe me dîsa berdewam bikin û dîsa Gulay ji ku çawa ku me behsa te kir behsa serpêhatiya te ya muzîkjeniyê jî ku vayê sala Tê wisa di vê qadê de yî, wisa bi dengê xwe yê xweş, wisa xweştir dikî sohbeta me jî mihebeta me jî. Wey mala we ava hûn her sax bin. De baş e îca me berê xwe bidin van etîketa. Aha li her ser her tiştî etîket heye. Lê baş e ji wan etîketa çiqas fehm dikin eceba. Divên ya heta vê mehê tê bikar bînî. Heta nav şeş meha de te bikar neynî ew ê xerab ve ew ê zirarê bide te tê pê jehrî kevî. Ew heye û wekî din tê de wisa hin tişt hene wisa dibêje ji sedî ew qas heye em meriv nizane. Em ê behsa vana bikin lê pêşî viya dixwazim meraq bikim mamoste dibêje ê ku ez tawsiye dikim yanî wek pêşniyar tewsiye dikim heta vê wextê vî zemanê bi kar bîne ew heye û yek jî dibêje na a dawî a taliyê yanî divê tê tenê heta vê demê bi kar bîne heye. Firqa wî çi ye meriv li gor kîjanî miqate be? Wexta a nû derdixîne ew jêr dibe üretim safhası. Yani ew çaxa hê çê dike. Hîn çê dike dibêje. Ew. Dermanê berê gihatiyî ev em em jê re dibên e kod tu neyî. Ew e kod çi yî? E jî yanî e di î dibêje sed, dusud, çarsed, pêncsed heta heftsed hezarî jî ew kodana heye. Ew jê re dibên ew Europa. Europa kod yanî artık van tiştana her tiştek û navek lê kirî. Ji bo çi? Ji bo ku karê me em kanibin hîn rehettir ji wan tiştana fehm bikin. Dezavantajek wê heye yanî çi yê? Çi ye? Ew e kodana wek ana me got çawa li ser tenduristiyê însanê me naxwîne, wan kodana jî naxwîne. Gerek têkeve li ser aplîkasyona mobîl sîstemê lê binere kî ev e koda gelo çi yê? Li ser tenduristiya me çi dibêje? Ew e kodana di nav ew safha üretimê de yê, yanî a derxistinê de yê, dibêje kî tu ev antîoksîdan em dibêjin, yanî nahêle xera bive, stabilizatör jêr dibêje, nahêle ji berfire bive, nahêle gemar qirêj têkeve, berbelav bive. Wana di akademîk çalışmayê de wextek ji wan danî. Gotî tu vî dermanî têxin nav ev tişta, ew ê mehek, du meh, sê meh, salek wextê wê çêbive. Bi ew dermanana ev tiştana wextê wê bi kar tîne û wext jêr dibêje. A dibêje ki xelas dibe çi yê? Ew dermana gava dimîne di hundirê salekê de, di hundirê wan de hinek jê bakterî, di hundirê wan jê antîbiyotîk e, gelek şiklê wan heye. Hinek jê mantar e. Hinek jê temamîlen ji hewayê sitirandî nahêle oksîjen temas bike, vakumlî ye, nahêle hewa temas bike, ew wexta jêr dibe. Dibe heta ev vakuma wê xera nebe, du sal sê sala jî bimîne. Wek ana çawa dayikê me te dî turşiya çêdikin. Ne were? Çi dixin nav? Sîrke dixin nav, xwê dixin nav. Ji bo zû zû xera nebe. Ji bo zû zû xera nebe. Ew xwê û sîrke em dizanin kî heta gi çi di nav wê de be zû zû xerab nabe. A din te dî kavanoza çêdikin. Erê. Xwarina germ. Erê. Xwarina germ çêdikin. Çer dike? Xwarina germ wexta gava çêdike serê ew qapaxê wan dixin nav ava germ. Dihêle ew vakum bike di hundirê xwe de. Ji bo ku hundirê wê de oksîjen û tiştek tê de nemîne, wê germayî di hundirû de wek hevdû homojen bike ji bo ku xera nebe. Yek jê jî vakum sîsteme ew bira ew jî çi mija mînar mînayek wek mînakekî ye mînakekî belê belê örnekekê be ew jî bi vî hawî ama gelek jê jî ev tiştana di hundirê wan de gelek tiştê xerab jî heye. Erê disitirîne ama xerabiyê di merdan. Xerabiyê wî çi ne mesela meriv xwe çi muhafeze bike talûkeyê wî çi ne? Gava tiştê Em dibêjin antîoksîdan. Nahêle toksîk bigire, nahêle gemar bigire. Ê pekî tiştê toksîk digire sêvekê bifikire ya jî mûzekê bifikire, fêkî bifikire. Gava te danî ji derve xera bû ne were. Xera bûna wê ji me çi xuya dike? Ew divên dî nexwe. Ew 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 tamam. Ew dibêje min nexwe. Ama çi wê xera dike? Çi? Toksîn wê xera dike. Hêdî hêdî. Em jê dibên rîketsiya, mantar ev tiştê bi çav em nabîn, mîkroskopê em dibînin, dikevir ser ew laşê wê gişî dixwe. Ew hêdî hêdî ya reş dibe, ya gemar û qirêj û li ser digire, kesk dibe, ew tişta kef digire, ew tişta derdikeve li ser. Weya çî? Weya jî mîkroorganîzmê yanî heywanê gelek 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 biçûk di ser wî laşî de xuya dike. Em di hundirê me jî ew tişta heye. Kî der me de nav rêviya de heye. Em jêr dibêjin te dî berê jî me behsa wê kiribû. Ê xerab jî heye, ê baş jî heye. Gava ji bo ku ew tişta xerab nebe ê çi bide? Ê antîbiyotîk li ser wî tişta bide ji bo ku xera nebe. Ê tu dibêjî kî min heyata xwe de antîbiyotîk nexwarî. Te dî nav însana gelek car sînga xwe were bilind dike dibe heta nuha min tu derman nexwarî. Erê. Te mastê hazir xwarî? Erê. Kes gelek xwarine. Te, te şîrê hazir tu dixwe? Erê. Te penêrê hazir te xwarî? Erê. Te nanê hazir xwarî? Erê. Ev fêkiyê di hundirê qaba de te xwarî? Erê. Bû çi? Te gelek carî antîbiyotîk xwarî. Te derman xwar. Yanî ew tişta di nav ew tişta de yekî. Xilasî jê tune. Xilasî jê tune. Baş e yan ne baş e min fehm? Ne baş e. Ne baş e. Ne baş e. Ji bo çi? Ji ber ge. nahêle ew tişta toksîn bigire. Ama gava gi di hundirê rêviyê me ew tişta di hundirê rêviyê me jî ew tiştê gi ji derve ew mîkroorganîzma di hundirê rêviyê me jî diheyî. Wexta gi ji derve ew fêkiya xera nebû di hundirê madê me di hundirê rêviyê me jî di xerab nab. Yanî namehe nahêl sîndirilmiş biv. Yani pêşî meriv li wan mêze bike, baş lê binere. Yani beriya etîketa li mala xwe jî bi hêsanî meriv dikare li fêkî û sebzeyan wekî ku te got çawa meriv lê binêre û mesela car bi caran meriv çe bazarê wan dere nizam gule tê serê te dij. Meriv divê ya wala wa weka ku kurm ketiye ha ya baş e ya tam dibêjin ya doğal e. Doğal. Yani aydê siruştê ye te xwezayî ye tabiyatê ye. Divên yanî ne ê vê paşê hatiye çêkirin wisa. Te got doğal, divê dirê em tiştekî bivêjin bira ji bîra me nere. Di gelek di pakêt û di di gidayê de yanî di xwarinê de ê hazir dinivîsîne. Dibê doğal e. Tê çawa jê bawer bike? Çawa? Çawa? Ha, îşe ji ber vê yekê vê mijarê heye. Em çawa bizanibin? Mesela serê dinivîse. Nizam çik potasyum. Organik. Erê ha. Organik, paqij, iyi tarim yani em tarimek yani baş e. Jêr dibêje. Vana em ê bi çi fehm bikin? Em ê bi çi fehm bikin? Zanîngeha me jî yanî wek a wezareta me yê tenduristiyê li ser wezareta me a tarimê jî de ev tişta gotî. Gotî binere î tarim sertîfîkası yanî tiştê baş vay hatî derman li ser zêde tuney. Heyî ama zêde tuney. Pê te nakuj. Yek heyî tu dixwe tu pê zû dimri, yek heyî tu tu dereng dimri. Dereng dimri. Hêdî hêdî ha day. Ew ew jê dibe î tarim. Yek jê heyî dibe organîk, safî gerek cîranê te ev erdê te yî li kêleka cîranê te dahî erdî wî derman hebe ew organîk tarim sertîfîkasî nade. Nahêle. Gerek li dora te jî dahî tune be. Yek jî ew e. A du da jî te dî dibe paqij. Ew paqijbûna tune yî. Tu nikan bivîn ew paqij bûn. Tu kanî di fêkî dibe ev paqij. Na em ji pir me zanin çawa berekine çawa danîne çawa ne wisa. Lazim etîketa wê hebe. Etîket jî tune gelek carî. Belê. Gelek carî etîket jî tune. Yani divê em ê bi etîket bistînin. Gelek car e li ser dinivîsînin. Mesela tu çû marketê çi dinivîsîn wê derê? Dibê ji filan derê hatiyî, ji filan derê hatiyî. Tê têkevê. Menşe dinivîse û wekî din divê wezaret erê kir yanî onaylı. Mesela wisa dibêjin ya wana divê meriv lê me. Al wê derê hebkî me re diparêzîne. Qismekî me re diparêzîne. Çima? Ji ber gi wezaret jî xweşik nikane baş bi karê xwe di wê derê bi cî bîne. Ji ber ji ber gi li gelek ciya de di bin desta de diher. Giş ne li sîstemê diher. Loma nê mamoste pêşî car mesela divê pêşî erê dike dibêjin ev ya baş e paşê çend wext serê derbas dibe. Divê ne ya ne baş e. Ne baş. Yanî ew mimkun nîne wisa be ne wisa teqez 100% meriv bêje dikarin kontrol bikin. Çunkî kî çawa daniye ew kiriye bibe nebe ne wisa. Ya em bibêjin 100% vay kontrol kir. Çi dibe? Ji ji nav erd derxist anî ew filan kesa xist etîket kir. Ji nav erd hat ket depoyê. Depo jî etîket kir. Filan kes anî depoyek dinê derman lê ku ew ê bîne têx pazarê. Aha çû çû. Tu e nikan Nikarî hewqat Ma vicdan. Vicdan û merhemetê însan. Oo îşê me vicdan re mabe. Kesin dî vicdanê çi ye ne ne. Dê bîr bikin. Aha eynî wisa. Divê tu vicdanê xwe. Wala vicdan nemayê. Akademik çalışma vicdan qebûl nake. Erê ha. Rast e. Ji ber vê yekê meriv baweriya xwe zêdetir bi van ciyan û her wekî din wek dîsîplînan dema ku em dibêjin ew çiqa hebin hewqas Meriv baş xwe baş hîs. bin kontrolê, çiqasî têkeve bin temînata wezaretê hequs em jê bêtir bawer dibin. Ha kêmasiya a wezaretê tune yî heyî. Heyî çi kêmasiya me heyî? Wek eyn me got çi xwendina a tenduristiyê tune yî, xwendina em ê çawa wezaretê şikayet bikin. Ew jî kêmasiya me yî. Îro hatî ketî bêrîka te, di telefona te de filan kes ev tişta şikayet bike. Yanî serî lê bide. Bêvayî ev fêkiya awa awayî. Gava tu li ser sîstemekê tu li ser nesekine, mehelak li ser muxtarekî nesekine, ew muxtar karê xwe xweşik bi cî nîne. Min careke ji muxtar got, salek din ê ez bi ser muxtar çûm, muxtar nigê xwe car de avêtî ser hevdu, li mala xwe rûniştî. Ama her ro Heftakê carekê ez daîm binivîsînim, ez bipirsim, li ser bisekinim. Wexta wex talebkarî ji min nehat, ez herim serî lê bidim gi. Çima talepkarî ji min nehat? Saet xweş mamoste te pir xweş ifade kir. Yani ev giş bi hevdû rê. Zanebûn ji her tiştî re lazim e. Divê meriv bizanibe zanebûn tiştekî muhîm e. Yani divê meselê de jî. Tu nexweşê tu tu doktorê xwe yî. Wexta tu doktoriya xwe neki me çawa got mejiyê te bela dib. Tu tiştekî bi kar nîne bi safî nîne mejiyê te rehetiyê nastîn. Îja temaşema temaşemanê me yê bivê jî kî li veya bipirsi li weya bipirsi li weya bipirsi te serê me giş li tev hevdû kir. Ev jî xwendin. Ev jî xwendin. Gava tu zanibi vay em çi dibêjin? Em dibêjin kî gava etîket li ser nivîsandî li hundirê supermarketê dibêji kî ev tişta barqotê wê heyî tu dixwîni li ser wezaretê dixwanê dike. Viya ji kengî de ev kara dike, çi karî dike, karî wî çi yê, ev menşeyî ji kî der hatî, ji bo çi tiştêk ji kî der tê em xweşik zanibin? Çima? Anha em jê re dibêjin genetî değiştirim yanî genetiya wan, DNA wan pê hatî lîstin. Gava ji derve tê ekserît ê DNA wan pê hatî lîstin tê cem me. Ji bo çi? Ji ber gi erzanî tê. Gelekî erzanî tê. Ji ber wî hawî tiştêk menşeya wê mere zanibe bira ê mehela min qezenc bike çima mehela dinê qezenc bike? Ne were. Wisa ye. Fayda min li min li cîranê min bibe, fayda min li mehela min bibe, fayda min li bajarê min bibe. Li me teva bibe ew feyde. Ê çawa bibe ew em jê dibe qalqinma çêdibe. Yanî tu bizîvire tu kî derê here daîm em ê werin li ser eğîtima şexsiyeta xwe. Wexta ku tu li xwe nepirsi, tu zanembûna xwe bilind neki kesek zanembûna te nayê li serê te çakûta naxe wek reklama zanembûna te fehma te bilind nake. Gerek tu li ser vî awayî dil ser xwe bisekin. Baş e. Vêka çaxa xwendina etîketan em dibêjin ew jî adeta wek reçeteyekî ye. Serê dinivîse divê viya baş e ne baş e te alerjiyeka te hebe tê bizanibê ha ez nikarim viya bikar bînim nikarim bistînim û her wekî din. Îca xwendina wan jî tabî zehmetiya wan jî me gotiye her kes nikare belkî binivîse bixwîne jî belkî pir fehm neke. Mesela hin kozmetîkan de ev heye bi rengan îfade dike. Mesela çiqa kesk be ewqas baş e çêtir e. Yani ewqas ji derve tiştekî mudaxale natiye kirin. Tiştek kîmyewî kêm e tê de. Wisa vê yekê îfade dike wek ziman. Yani ev jî rehet e. Yani ji bilî ku mer binê re binê saetekî bixwîne fehm bike. Rengê dinê re distîne. Yanî li ser mesela hemû tiştan jî wisa çaxa ku em her miçin danûstendinê çi derman be çi tiştên normal ê rojane meriv bixwe vexwe li ser wê jî wisa rengekî hebe pir rehettir nîbe mamoste yanî tamam belkî pir ne rehet e ama yanî ji bo ê ku bistînin ew rehettir nîbe. Reng reng tenê ne bes e. Gerek tiştê ew muhteviyata tê de yî. Çi bi binivîsîn? Ji xwe binivîse. Lê bila reng jî karê wan sivik bike. Belê. Yani belkî nikaribin heta ê ku herin biçin bistînin ne wisa. Yani ji bo ku karê wan Belkî astengiya wî jî heye. Belkî astengiya nerîna wî jî xerab e. Belkî nikare. Belkî destê wî jî nagihêje daîm em bivêjin. Belkî teke di sandalyê çîkî de tekerlek de astengî yanî mirovekî astengî dirust tiştê ku hûn dibêjin. Le bes bi reng tenê ne bes. Têrê nake. Ji ber ku reng tenê bivêje ê çawa bive? Tiştekî mezin ew ê li pêşiya ê ku ev tişta bi kar tîne ew ê fire bike. Ew ê giş ew keska dîn. Çima? Ji ber ku ew tiştê ket hundirê ambalajê qutuyê zaten reng bi reng. Ne were? Ê wî renga jî ê bê tişt pêv tune ye ez ê pêv dînim. Na ev ya jî ew wek dîsîplînekî wezaretekî ew erê bike. Yanî piştî ew erê kir û ji xwe tev jî ne wisa keskekî nîne. Keskê vekirî heye, ê girtî heye, ê madî wî kirî heye. Yanî li gor vê yekê wezaret ew ê erê bike piçkî kar wisa sivik bibe. Yanî ji ber wî awayî min got. Yanî belkî çêdibe. Ew jî gerek li ser akademîk çalışma bibe. Ka pisporê bikin gi mirov çawa dibîne, çawa agedariyê dide û ez jî gelek li ser bê. Ka çawa bikim mamoste em pir tişta dixwazin lê ev dixwazin barê bînê rê me sivik be ha ez jî dengê wan im ha ew jî vêka belkî ji wir da dibêjin ê wela ez herim jiyê saet kê ez çawa bixwînim bixwînim jî belkî fehm nakim yanî gelek wisa têgehên me gotî akademîk hene yanî ên meslekî heye. Wisa têgehek kavram dema ku em dibêjin ji ber vê yekê belkî nikaribin fehm bikin lê belê ji muzîkê her kes fehm dike yek dil e yek ziman e ca ne wisa? Belê. Haydi. Ay serçav sergula be. Li baxê min bû zivistan Hay dîlberê tem gulistan Li baxê min bû zivistan Hay dîlberê tem gulistan Hay dîlberê tem gulistan Çimisi gu bağ û bostan Vêran ezim malim xirab Hay dîlberê xemenale Fexrê teyra êdî kale Nexme şekir pir bê hale Hay dîlberê xemenale Fexrê teyra êdî kale Nexme şekir pir bê hale. Tu hem gulî hem rêhanî Tu hem derdê hem dermanê Tu hem gulî hem rêhanî Tu hem derdê hem dermanê Tu hem derdê hem dermanê Hem hekîmê hem loxmanê Wêran ez im malim xirab Ay dîlberê xeme nale Feqê teyra êdî kale Nexme şekir pir bê hale Hay dîlberê xeme nale Feqê teyra êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Wey sihet xweş deng xweş bext xweş pir pir xweş bû dîsa ay ji feqiyê teyran ji vê derê Xwedê wî bi rehm û kerema xwe şad bike giyanî wî şad be. Sa me bi bîr xist bi dengê we bi saya we. May pir bi qîmet in ji bo me. Wey wey de baş e em berdewam dikin berdewam dikin lê gulay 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 wêga tu ji wanê ji xwe. Feqiyê teyran me behs kir ya. Erê welleh. Lê tu Cizîrê ne wisa dersê didî? Erê ez Cizîrê dixebitim. Xelqê Wanê me. Du sal e Cizîrê me. Wa du sal e tu li wê derê giya. Çawa ye li wê derê bi xwendekaran li gel wan xwendekarê te ên kîjan dibistanê bûn an seretayî bûn navîn bûn lîse bû? Ortaokul. Ê navîn e. Navîn. Ê navîn e rast e. Çawa ye te giya te wan rendî gencê niha jî piçkî zor in ha. Lewsa weka. Ne lîse lîse gele zor e. Lê ortaokul daha min re xweş tê. Em jî ser ser işte koro çêdikin, tiyatro çêdikin. Erê enstrüman yani saz û gitar, dersa saz û gitar didin. Tiyatro de wek müzikal? Hem û müzikal hem komedî. Pir baş e. Belê. Çawa ye bi kurdî jî hûn çêdikin? Yani vê gavê na. Belê ser fikra min de heye saleke di ez ê yeke Kurdî jî bime çêkirin. Pir xweş çêkirin. Er wallah. Belkî me vira jî da Evet, çok hoş be peşkeş bike. Aynen aynen vê dereceyê pir hîn xweştir be. Wala em ê werin em ê werin heta wê derecê. Gelê baş be. Çê bikin ama çê bikin. Yani em Bê taştê nabe tu çû wira. Na neyse vê neqle em ê mastê xwe jî her tiştê xwe ji bo xwe neyîn em ê herin. Em ê were ev ê amede bikin. Taştê amede bikin. Hûn bên berê. Camêr ha. Teka çi wan çi cizîr çi wek welatê me şarê me bajarê me navçe qeza gund tev camêr in. Tev însanê me pir şêrîn in dilpak û xweş xweşik in delal in bedewin em dîsa ji wan re jî dîsa bêjin roja we bira bawekî baş li gor dilê we derbas bibe bi vê hêviyê dîsa em bibêjin roja we xweş. Sohbeta me li vê derê berdewam e. Wextê me jî ez dibêjim ka li saetê ez mêze bikim aha wele va 20 deqê me maye teqrîben. Nêzîkî 20 deqê me maye. Baş e em ê ji xwendekaran hebe tiştek wisa ser ser wê de derbas bûbe wek çîrokekê ekekî gulay tu me re parve bikî ne wisa? Nabe ê genca. Niha qet nayê bîra min. Nayê bîra te. Ka bisekine mamoste re. Mamoste Îhsan jî ew jî mamostê muzîk e. Belkî serê wê de derbas bibe. Ew jî bi xisûsê xwendekarên ên Down ne wisa sendroma Downê bi xisûsê ew ê otîzm. Tu dikarî Tirkî bêjî ne wisa? Dikarî bêjî. Zazakî dikarî bêjî. E mamoste. Zarokan Down lê otîzm lê ez wija dixeftîn. Hani yes ma yardımcı yê nav bên ona. Baş e. Yanî têkiliya te ya bi wan re zêdetir wisa özel, bi xisûsî taybet in ya tabî ji ber vê yekê zêdetir te hesasî ez dibêjim vêga. Çend sal e te bi wan re dixebitî? Heft sal e. Heft sal e. Baş e wê derece hûn koroya wisa ava dikin ne dikin mamoste? Herê. Koro, koro ritim çalışması. Bi hev dûre li gel wan. Çiqa xweş e ya karekî pir bi qîmet e. Wellahî. Yanî ew pir muhîm e ji bo me. Em rojê wan de jî hefteyê wan de jî em her tim wan bi bîr dixin ji van deran. Vî awayî jî têkiliya wan yanî bi wan re û bi xisûsî eleqeya we ji bo wan bi wan re pir pir muhîm e. Te baş e mamoste. Mamoste me got. Erê ha ez bi ser te da têm her tim mamoste ka çav bikim. Vallahi îca me berê xwe dabû ji bo etîketan wê mijarê ji bo ku em berfirehtir bikin zêdetir kûr em tekevin meseleyê. Me got hin ambalaj hin serê etîket tiştekî îfade dike. Ji xwe behsa tişta dikin ji meriv re. Ê me got ji bo em ê ça fehm bikin te got bakroten yanî bidin xwendin û lê binêrin bo awayekî din. Me behsa vana kir û wekî din me got di bin kontrolê de tên kirin. Barkod barkod yanî ew etîketa wê çi çi tê dinivîsîn. Yek jê ew ji dibê di hundirê ev muhtewiyata xwarinê de heqûs vîtamîn û mînarel û em bibêjin tişt tê de hene. Li ciyakî jî dibê ê tiştê di nav de heyî. Sê tişta dinivîsîn li wê dirê. Yek di sed gramî de çiqas ew madda ew tişta tê. Em bibêjin mast. Mastekî sed gram çi di nav de heyî? Çi di nav de heyî? Êg hazir heyî yanî wek me got ana ser nexweşiyê de me got gelek derman tevî. Wala divê toza şîr heye ne şîr e toza şîr süt tozu divê. O nizanim çi ji bo ku zû zû. A garis heyî nişa nişa a garis nişasta jê dibêjin. Nişasta garis tê de heyî. Teama ji bo şîr bidê aroma şîr tevê heyî. Ji şîr bêtir her tişt heye yanî. Her tişt heye belê her tişt heye. Yanî tiştekî mast tê tune. Erê navê wî mast e? Le belê di ber mast derbas bûyî. Yani şiklê mast te de şiklê mast de di ber mast. Xapînok te dibînî mast jî xapînok e me dixapîne. Baş e ji bo ku zû zû xira nebe jî hin tişta dixin navê. Ew jî pir ne talûke. Ew jî antîbiyotîk e. Yani wek me got wek erîtrosîn dixêne ew navê wê dixêne ki ji bo ku mast probiyotîk e. Rêviyê te dihêle ew tiştêk baş bilind bibe. Probiyotîk yanî ew tiştêk wek vîtamîna üretmiş dikin, mînerale üretmiş dikin paşî. Yanî süreca wê pir girîng e em waya nabêjin. Gava antîbiyotîk dikeve nav mast tiştêk fayda em bivêjin mastê baş jî bira biraqe safî ew şîr toza şîr tê tune gemar qirêj tiştek tê tuneyî. Ji çêlekê ew şîra hat meyand bi mast meyand anî. Ji bo ku di hundirê mastê tu li malê çêdiki sê roja. Piştî sê roja xera dibe, tirş dibe ne were. E, av pê dikeve, Av pê yanê dikeve, tirş tirş dibe. dibe. E. E, Bû mast tirş. Ja a din çi yê? E, Gava ji bo ku ket qutiya pakêta tu lê dineri 15 roj, 20 roj, şeş meh, heft meh dibêji Tiştek pê tişte na. na tişter dibêji tu heta heft meha kani bixwe. Gelo gelo çi e, çi Çi mişk û çi çi nav de yê Erê ha. heft heft meha xera Wah. nabe. Erê. Ew gemar tê de yanî ew tiştek em dibêjin toksîn tê de yî. Yanî antîbiyotîk tê de yî nahêle xera bibe. Nan jî were yî. Nan jî îro ev çaxa nanekî vanê özellikle ê di hundirê qapalî de yanî dixin nav laylon ê te dî hamburger dibêjin ê sosîsa ê tost nanê tosta Tost e. çêdikin. Evana giş Sê çar antîbiyotîk tevî. Wa îca ser de meriv dibêje yani ji bo sihetê ê baş in divê yan tam tahil nizam tam bûday ê kepek nizam wisa dibêjin ya yani bi vê sloganê dertê. Paşiya wê bixwîne. Paşiya wî divê çi divê çi mamoste ka. Paşiya wê tu bixwîne di wê dirê de em e e qod jêr dibêjin stabilizator tê de heyî. Stabilizator çi yê nahêle Çi dixin nav? Ji bo çi stabilizator îhtiyacê me heye? Çima ez ê îstîmal bikim? Stabilizator tu av û rûn tev hevdû bike, rûnê bi ser keve ne were. Rast e. Emulgator û stabilizator çer dike? Emulgator özellikle ew dohna, ew rûna û av tev hevdû dike. Tu fehm nake ew gelo rûn e yan av e. Fehm nabe. Ew tevê tê de heyî. Çi? Margarîn. Margarîn bi xwe çi ye? Margarîn ev rûnê ne baş. Em jêr dibêjin doymuş yax. Yanî av tevêyî, hîdrojen tevê. Esas hîdrojen zêde tevêyî. Çer dike ew ava û rûna bi hîdrojenê dixin nav hevdû. Tu nahêli fehm nake. Nahêli mesela îro te dî rûnê malê tu dîn ji derve te lê nerî hiliya av bi ser nakeve. Margarîn hiliya av bi ser dikeve. Tu kani ji tema wê jî fehm bike. Gerçî aniha ew madda klorofîl çêkirine tema a rûnê malê jî dide. Ayçiçek yaxî wek meselan bivêjin tema wê jî dide. Yanî jêr ferq nake. Her tişt xistî qilifekî wê. Her tiştek û dermane xistiyê. E rast e û te got wijdan vêga meriv naxwaze ê biçeyê hazir bistîne meriv berê xwe dide şarkuteriyan yan jî gavek wisa nêztir be meriv berê xwe dide gunda hêra ew jî hînê tişta bûne. Divê nîne mesela te got mast ser mast ez ê zêde bikim divê hinkî hişk keçê divê kartola dikelînin û dixin sike wisa ew dikin û ya wa ya jî rûnê wek margarîn dixinê wek weke qeymaxekî wisa baştir ve bi rûn ve û zêdetir wisa yan ji dêlva şîr mast zêdetir van tişta tevlî dikin ku bira pir Wisa hem baş xuya bike. Yanî wijdan me goya ele wijdan. Yanî wijdan di vê meselê de gelekî derdikeve meydanê. Tê bi çima îro em li li herama me Mêrdînê em derin li cem dikançiyê xwe. Ne were. Em mas dikirin. Ji gunda tê. Dibê way ji gunda tê. Em car divedigerin ser xwendiniyê. Cîranekî wî çûyî li cem em bivêjin weterînerekî cem ê vî şuxulî zani çûyî dermanek anî. Dibe wele ez wexta gi vî dermanî dixim nav şîr masteyê min dibe wek qalibê sabûnê. Ne were? Ê gişî ew li wî tişta digere û qeymaxekî gelekî xweş bi ser dikeve. Tu dî tiştekî xweş e ne were? Ava ava devê me ne diherike melek qal dike. Çi dibe? Ew filan kesa masûm aslında. Dixwaze tiştê xwe xweşik bifiroşe. Bê himdî xwe ew tişta dixin nav. Cîranî wî dibêje vayê tiştekî were heyî tu jî aşter tu jî têxê. Zerara wê zani? Nizani. Ji ber gi çima? Nizani barkodê bixwîne, nizani ew dermana ji bo çi yî. Halbukî zanibe ki ew dermana hêdî hêdî însana dikuje, heyatê de ez dibêjim wijdanê xwe nedavêt, nedixist nav. Ha gelek ca jî wijdan tê avêtin, teva tev lê dikin ji bo ku xweşik bê firotin, ji bo ku bê vay mastê min xweş e, qeymax xweşik girtî. Yanî ne bes tenê wijdan, yanî aqil jî dikevê, eğitim jî dikevê, zanebûn jî dikevê. Dîsa nezanîbûn. Nezanîbûn derdikeve meydan. Gişî top dike. Ja Di vana di çi di heyî? Me got dibêjî kî di hundirê veya di hundirê mas de kalsiyum heyî. Tu kani mast tê dîn ser sênîkekê kalsiyumê ölçmîş bike. Na, tu nikani ew tişta ölçmîş bike. Ma çi di wê derê de besîn öğeleri de dibêjî ki heq û sana kalsiyum, heq û sana fosfor, heq û sana B12, B6 gerek elenî binivîsîne. Wexta nenivîsîne ev sûc e. Dundurê mas jî digerek binivîsîne. Wexta ku dundurê mas nivîsand tê lê binere tê bê vay ev tişta were were gotî tê ez dixwazim lê bipirsim gelo ev durist dibêjî yan na. Halk sağlığı em dibêjin. Tê bivi wî masta bivi ciyê halk sağlığı tê bivêje ev filan kesa ev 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 tişta dibêje. Gelo Durust û ne durust. Ew di wê derê derdikevî yek jê. A du da tê telefonî ew fîrmaya bike. Tê bivêjî kî te gotî di hundirê mastê min de ev kalsiyuma heye ji mir sonucê xwe yî analîzê muhendîsê te yî li ser xwarinê ji mir analîzê wî bişîn. Analîz digire hevdu nagire binere Me got çi? Wexta ku mirov hay ji van tiştana tune be, ê çi bivêje lawkê xwe bişîne, her mastê me bîne, serê me neyêşîne taştiya xwe em bixwin. Ev tişta çê dibe. Ê paşî ê tu nexweş ket, te ba cîrana kir, te got min bive cem toxtor. Ê ema tu bielimiya ev tişta te xwe bi wî mastî nexweş nedixist. Bine wek çîka zincîra bi hevdu girêdayî. Yek yekî yek yekî xera diku vedike. Gava tu li ser vê agahiyê de fehma te zêde bive, tu nahêle ew zariyê te yî, lawê te yî, pîreka te yî, malbata te yî, tu nahêle ew masta têkev mala te. Ha em em nabêjin mast giş xerab e. Baş jî heyî, xerab jî heyî. Ama ekserî xerab e. Ji bo çi? Ji bo ku mast bû endüstriyel, bi çi hawî bi erzan bike, ê bû hawî erzan bike. Ê şîr tozê jî têxê, ê avê jî têxê, ê derman jî têxê ji bo ku zêde bibe, ji bo ku li hevdu fire bibe. Mesela markek heye ez em nav nadin çîk heyvanê ê penêr çêdik. O bi navê Tirkî difiroşin. Yani navê em tam navêjin, bi navê Tirkî difiroşin. Yani wek bê Anadolu. Tu li paşiyê dineri menşeyê kî deri Danîmarka. Bes ne tenê gerek paqij bi, gerek helal bi jî. Çima? Kîmozîn, madda a penêr bakteriya ji derve tîne. Heyvanê penêr tedî çîk firşik, firşika a madeyî, a çi dibêjin, a berxikayî, firşika berxika ew kîmozîn tê de heyî, ew madda tê de heyî. Berê qedîm ew firşika zuha dikirin, dikirin penêr. Anha ew firşika tuney kesek nema çêdike. Çi dikin? Îja ji dêvla wê li hundirê qazana de endüstriyel olarak kîmozînê üretmiş dike. E kîmozînê çi didin? Te heri ev xwîna a heywanê gi şer jê dibe. Serê wan şer jê dikin. Derin xwîna wan distînin nahê li bir jê erdê. Em bivêjin li Danîmarka. Serî wî jê kir çêlekek, serî jê kir ew xwîna wî giş stend dibi li ber rokê datîne, zuha dike. û tîne ew toza dide ew bakteriyana ji bo ku fire biv û mezin biv û pir biv. Bû çi? Bû kîmozîn. Ê ew heywana helal serî wî jê kir? Na. Na. Yani her tişt işte wan etiketan wek wezîfeya wan yani ji ber vê ji ber çi pêwîst e ji ber çi me got em girîngiyê bidin vê meselê û em behsa vê yekê bikin. Viya hûn zanin. Kîjan baş e, kîjan ne baş e, wana serê dinivîse û çi wijdan çi wekî din dî meriv nikare karê xwe wisa bi vana re tekîldar bike. Meriv biçe raste rast bawekî profesyonel çi hatiye nivîsandin kî erê kiribe, wezaret erê kiribe meriv diçe distîne. Hêdî hêdî em ê dawiyê bidin sohbeta xwe. Hin wisa ên ku me ji bîr kiribe em bibêjin mamoste çimkî mesela me got endüstriya tenduristiyê rast e hin kes heyf mixabin Bi yekî bawekî neyînî bi kar tînin. Yani tiştekî davên piyaseyê, piyaseyeke mezin e yani di vê endüstriyê de bawekî şaş, xelet yani me birêve dibin. Ew jî dereke hanê, ew meselekî dereke hanê ye, heyf mixabin dilê me pê diêşe. Lê wekî din mesela wezaret got endî min rakir. Got ev tawlike ye. Min qirar da. Me têr koland, me got undî viya em rakin ji piyaseyê. Me berî niha got were lê vanê ku bi kar tîn yanî kî berpirs yanî berpirsiyariya vê yekê kî dike? Mesela. Indî qedexe kirine lê belê dîsa difiroşin. Mesela çi derman be çi din be. Em ê ça ew ji wiya xwe mihefeze bikin? Ew wana kî ji vê yekê? Li wê dirê de wek me got te dî organik tarım, iyi tarım, TSE, standartê Tirkî, TSE heye. Wek em bivêjin Profesor Fatih Gültekin hoca hebû mobîl sîstem çêkirine. Tu etîketê dixwîni, di hundirê wê de e-qot çi dinivîsîni? Gişî dinivîsîni. Xwedê jê razî bi tiştekî pir mezin çêkiriyê. A dun a duda gîm des heyî, ew gîm desa jî ne bes ji bo gi paqijiyê. Mesela tiştek ma em bivêjin bacanê sor paqij ne were. Ema helalbûn û nehelalbûn Ew cihekî mezin de ye. Ew jî gîm dest nahêle ew tişta li Tirkî çêbibe. Li wê ew pispora wê tîne. Vana ji bo çi ev sertîfîkana dide? Ji bo ku wek te ana pirs kir ew tişta tevêyî yan ne tevêyî. Ew logoyana bi wan re pêv hebe bira dilê safî kanibin îstihmal bikin. Ema çi bi jî kêm îstihmal bikin, kêm bixwe. Tu çi zêde bixwe îro xwarina a 100% organîk bijî tu zêde bixwe madê te yê bêşînî serê te yê bêşîn. Ema kêm bi hindik hindik bi zerar çê nabe. Bira zirar her tim ji me dûr be. Bira her tim xweşî bi me re be. Destpêkê de ji ber vê yekê Mûsa bang li bînê rê me kir. Me got bira xweşî, başî, silametî bira her bi me re be. Bira nexweşîn ji me dûr be. Ji bo ku ji me dûr be divê hay Em ji xwe hebin, em bizanibin rê û rêbaz çi ne, meriv çawa tev bigere. Ji vê derê înşallah heta ji destê me hat, me ji vê derê rave kir bi tevî bi Bîlal Temer re mamosteyê me ku ji vê derê ji we re wisa ragihand, rave kir bi vî awayî hûn jî dikarin hindî bixweynin, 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 bizanibin li gor vê yekê herin dixtorên xwe. Ew ê karê we jî sivik bibe, ê dixtora jî sivik be û bi awayekî baş hûn ê karekî hevpar derxînin meydanê. Baş e. Beriya xatir xwestinê ez gelek spasiyê xwe bilêv dikim. Hezar li wê derê bû Bîlayê, Încas li wê derê bû ez gelek spas dikim û Îhsan Salman muzîkjen li wê derê bû. Mala we hezar carê ava pir pir xweş bû bernameya me bi dengê we bi hunera we her û her. Mamosteyê min ez gelek gelek spas dikim me têr te dîsa westand. Wey wey av îskan bi îskan bira were. Silhî bînin silhî. Ne baş e. Me jî sozê dabû hevdu îca me herin taştiya xwe bixwin newsa bînerê me. Belkî hûn jî hîn û şiyar bûne û li ber ekranê xwe nizanim bi taştiya xwar nexwar lê belê ê ku bi me re bûn heta niha du saet em gelek spasiyê xwe bilêv dikin ê ku seyr nekir min jî em spasiyê xwe bilêv dikin em her tim dawiya heftê li vê derê ne şemî û ladê semt û ladê em li vê derê ne heta sibê li xwe baş binêrîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Çenê heyde di payîzo Gonya gostê to birêzo Tew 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 veyvkê Tew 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 rindikê. Te.